Di meha borî de du rojnamevan li Sûriyê hatine kuştin û bi kuştina wan her du rojnamevanan hejmara rojnamevanên ku li Sûriyê hatine kuştin digihê 246 rojnamevanî ji destpêka şoreşa Sûriyê û heta dawiya meha borî. Komîta Azadiyên Rojnamevaniyê di girêbenda rojnamevanên Sûriyê de raporta xwe ya mehane belav kir û tê de dibêje ku di meha borî de du rojnamevan li Sûriyê hatine kuştin û gelek binpêkirinên din çi ji aliyê hêzên rejîmê û çi ji aliyê hêzên asayîşê yên bi ser partiya PYD ve hatine encamdan. Li gorî daxuyaniya wê komîtê ku du rojnamevan di meha borî de hatine kuştin, ku ew jî Umer Baslan û Çeghan û wênegirê tora Heleb News got 13 meha borî de ji aliyê grûpeke nenaskirî ve li nêzîkî balafirgeha Helebê hatibû kuştin. Yê din jî Es'ed Biçrûk, rêvebirê û damezranerê govara Şam na Hrêtan News, ku li bajarokê Hrêtan û di encama bombebarankirina balafirên rejîmê ji wî bajarokî re hate kuştin. Ji bilî kuştina van her du rojnamevanan hêzên rejîma Esed gelek binpêkirinên din di derheqê rojnamevanan de li Sûriyê encam daye, ku bi balafir û topan hatiye encamdan û di wan êrîşan de gelek rojnamevan birîndar bûne. Li ser rewşa rojnamevaniyê li Rojavayê Kurdistanê, Komîta Azadiyên Rojnamevaniyê di girêbenda rojnamevanên Sûriyê de di raporta xwe de dibêje ku binpêkirin ji aliyê asayîşa PYD ve hatine encamdan. Wekû girtina wênegirê Arkê Segvan Emîn li bajarê Dêrikê. Ku di roja 18 meha borî û heta 21ê wê mehê de di zindanên wa de mabû û tê de greva birçîbûnê ragihandibû. Her wiha behsa girtina rojnamevan Sedreddîn Kuno got 5 meha borî de li bajarê Kobanê di dema romalkirina wî ji xwepêşandaneke bajarê Kobanê bû û piştî rojekê hate berdan. Di raporta wê komîtê de her wiha behsa girtina rojnamevan Malva Elî li bajarê Dêrikê û girtina nûçegihanê televizyona Orient li bajarê Dirbêsiyê Se'dûn Sîno ji aliyê asayîşa PYD ve kirin. Komîta Azadiyên Rojnamevaniyê di girêbenda rojnamevanên Sûriyê de her meh raportekê li ser rewşa rojnamevaniyê û binpêkirinên ku li Sûriyê çi ji aliyê hêzên rejîma Sûriyê û çi ji aliyê grûpên çekdar ve bi giştî derdixê.